Yanî ev konferans îro li nav jinê Kurd de tê lidarxistin. Jinên Kurd di her daîm rolek pêşeng lîst. Yanî dîrokeke wê yê tekuşînê heye, dîrokeke wê yê fedekariyê heye. Yanî bi giştî jina Kurd bi rastî rola xwe lîst di vê pêvajoya yanî rewşa Sûrî, krîza Sûrî de. Îro yanî ev komxebata li vê derê çêdibe esas bandora xwe yî erênî li ser jinên Sûrî giştî dike. Îro li Şamê sîstemek heye, sîstemeke nûnertiya temsîla giştî civaka Sûrî nake, tekreng e. Wexta ku jin li vê derê kom bibin, yekbûna xwe îlan bikin, rêxistinbûna xwe bêjin, banga xwe bidin ji bo hemî jinên Sûrî, ev ya pêşerojê de jinên Sûrî yê din jî ê karibin di nava xwe de konferansên xwe li dar bixînin û yanî ji bo ku karibin di destûra bingehîn de mafê xwe misoger bikin, ev konferans pir girîng e. Banga ku bikê jî gelek girîng e ji bo jinên Sûrî. Ji bo wê jî di vî warî de em dibêjin yekemîn konferans e di nava jinên Kurd de jî erênî bandora xwe dike. Yanî îro li Başûrê Kurdistan jinê wir jî pêwîst e rêxistinbûyîna xwe, banga xwe yan jî ewana jî îtîfaqa xwe çêbikin. Her wiha li Rojhilatê Kurdistan, li Bakurê Kurdistan di vê çerçevê de yanî jina Kurd wexta ku konferansekî wisa li dar dixîne li Rojava viya bandora xwe wê li ser beşê Kurdistanê din jî bike.